Sed mucîzî bi te re çêke, çi qosa mucîze, çi qosa kerematê kil bi te re çêke û tu jî te serê xwe hiş kiriye, tu naxwaze wî qebûl bike, tu dibê here la ev ne ev mucîza ji ew e, ji şeytên e, ne ji Mesîh e, ne ji tiştekî din e. Em dibên me Mesîh di xew de diye, me ev tişna yanî me di xew de dîne tên dibêjin na te şeytan di xew de diye. Êh wîn çêr vê çêrkirinê we Malxerabînê we ye li Mesîh li we nabirîne çimkî wî çêr dikin li ser rihê wî pêroz. Gewîn li dijî Mesîh biaxifin Mesîh ne baş e wisa ev wîn kûrê ne wîn we baş lîkolîn çênekirî li ser Mesîh wisa wîne wisa wîne peyvna bêjin lê dûra wîne pûşiman bibin piştî wîn keramatan bibînin lê mirov nê hinek keramatan dibînin û dîsa jî li dijî Mesîh diaxifin. Fa li vana nêtê bihurtin hev gelek mirov hene dibe çima ku ku li li kurê mirov gotinên pîs bêjin li wan tê bihurtin û çima li dijî rihê pêroz rihê pêroz yanî rihê Xwedê çima li dijî rihê pêroz gotinan bêjin û netê bihurtin yanî em zanin hersêk yek in. Fe hev mesele yanî yanî Xwedê ji vê pirtir çi bike yanî bi kêf çi dike devî wa dîsa jî wî naxwazin. Pa Mesîh pirşta hez dike, Mesîh heqê gunehê te dan. Wer hûr û dilê xwe pê di Mesîh mila hew derbas ciyanê te bibe û ciyanê te ji ber xweştir bike. Ne bi qîj behcayê, ne bi hêlhûlayê, ne bi bi tiştê din in, lê bi hezkirin, bi hezkirin Mesîh ê derbas ciyanê te be û derbas ciyanê te bî ortax li te dimîne. Tu dixwazî ji berê dûr keve, tê dûr keve. Îtîmadê te êke li ser rihî pêroz be, ne li ser gotinê vî û ne vî û ne wê. Tike bi bavê xwe yê ezmana re herta tu dest pê dike tu vê re rû dinê. Hew bi te re rû dinê. Mesîh dibe tu kesî ji xwe re li ser erdê mekin bav. Nabe em tu kesî li ser erdê ji xwe re bikin bav. Nabe. Tenê dibe bavekî we heye ew jî li ezmanê ye. Ew jî dibe ez im e. Werin ba min ez ê we vehesînim. Wisa. Lê tim îhtîmadê te li ser mirova ye. Ka min li hevayekê çi bêjî pirsgirêkek min heye yanî mişkîlak min heye. Ka kem jam wî hela ka min li hewa ji min re şîrove bike. Ka hela hew min re ji min re bêjî hela çi bikim yanî halê min ne baş e. Mesîh dibe wer ba min. Dibe werin ba min hemî yê westî û bargiran û ez ê rehetiyê bidim we. Mesîh we dibe ne ez hew we dibe. Fe tenê li Mesîh binere tu kê xizmetekê dest pê bike tu dixwaze ji Mesîh re bêje ew ê li te mîne. Di xew de tiştekî li te mîne yan jî ê bi te re biaxife tiştekî were ji te re tê dest bi wê xizmetê bike û ê bi te re temam bike ê ji te re gî qenc bike baş bike lê ji oxlê te be û serê te be û peyvê wî û wî be fe gelek zor e.